Cudî dema te xweş be. Cudî agahiyên zêdetir em dixwazin ji te nas bikin. Niha tu li bajarê Qamişloyê dîmenekî şewatê li pişte diyar dibe. Dixwazin cihê te bi taybetî nas bikin. Her wiha tu ji me re navê gundan heger gi nava destê te de hebe ew agahiyên çiqa donim şewitîne û zirarên herî mezin ku gihaştine xelkê çi ye Kerem bik Cudî weşan vateyê. Belê a rast dema te û hemû temaşevanê ji xweş be. Ji xwe doh di derdora saet duduyan de, duduyê nîvro de bi taybet li aliyê Qamişlo li ser riya navdewletî agir bi zeviyên xelkê yên genim ketibû ku niha ew genim êdî tê rakirin derase derbasî nava erdan bûye. Ji ber wê jî mirov dikare bije gundên wê gelek bûn ji xwe Girsor li ser riya wê Nêf û gelek gundên din ku li pîşiya wê hebin Girbawî, Kevrê Spî û heyanî ku ev agir mirov dikare bije yanî di saeta zêdetir jî li ber xwe da heyanî gihîşte Embara, riya Embara, gundê Embara û pê re jî êdî derbasî paş Parka Azadî bû. Niha cihê em lê ji xwe te got yanî li kê derê ne. Em niha paş Parka Azadî ne û weke ku her kesî jî dît agirê ku doh pê ketibû di danê êvarê de gihişte paş Parka Azadî û ji bo wê jî bangek lezgîn hat kirin ku hem xelk hem tîmên agirkujê berê xwe bidin vir da ku vî agirî vemirînin. Bi rastî Te jî got ji ber ku îsal bihar gelekî yanî xêr û bêr hebû, baran hebû, keskayî hem jî derdor mirov dikare bêje şînkayî gelekî hebû ji bilî çandina genim wek niha ev îstîriyên paş me dibînin dixwazim bêhtir behsa wê bikim ji ber buhara îsal zêdetir bûn. Xelkên ku dibêjin herî zêde agirê ku pê dikeve ev îstîrî ku agir gur dikin û derbasî nava erdan dibin ev mirov dikare bêje gelekî hat yanî Îsal buhara îsal re zêde bûn. Ji bo vê jî bi rastî agirê ku doh pê ketî zerareke mezin gihand erdan. Mirov nikare bi nav bike çiqas donim hatî şewitandin ji ber hîna divê komîteyek were derxistin û were diyarkirin ku heta niha çiqas donim hatine şewitandin. Bi vî awayî li bajarê Qamişlo bû. Dîsa li aliyê Terbespiyê ji xwe bi doh çûn aliyê Terbespiyê li wê derê jî Li gundê Beyaz, Beyaza Biçûk û gelek gundên derdorê jî ku ew gund jî dikevin başûrê bajarê Tirbespiyê de ku li ser ya navdewletî ne. Li wê derê jî agir bi hin zeviyên xelkê ketibû. Yanî ez behsa erdê kesekî tenê bikim ku 500 donim ji erdê wî hatibû şewitandin. Ew bi xwe di dema ku derase di nava erd de bû, tenê deraseyek di nava wî 500 donimî de bû, nîviyê erd hatibû rakirin û nîviyê din jî hate şewitandin. Di dema ku agir pê diket ew darase jî di nava erd de bû. Bi rastî xelkên gund bi hewldanên xwe karibûn vê agirê vemirînin. Di heman demê de tîmên agirkujê jî xwe gihandin cihê wê deverê. Yanî beriya ku ev mewsima rakirina genim û ceh dest pê bike, bi rastî gelek amadekarî hatin kirin di aliyê tîmên agirkujê, ji aliyê Heyva Sor û gelek saziyên din. Lê her çendî ku ev amadekarî hatin kirin jî dîsa jî mirov dibîne ku hîn Kêmaniyek jî heye, tîmên agirkujê pê re nagihîjin ku xwe bigihînin cihên bûyerê hemû. Bi rastî bi vî awayî ye hevalê me Bessam hinekî dîmenan bide. Dîmenên ku niha li vê derê cihê ku hatiye şewitandin bi vî rengî ye. Bi rastî him heyva sor jî him jî tîmên agirkujê cihên ku bûyerên ku agir ku bi cihên dikevin hewl didin xwe bigihînin cih. Lê ji ber ku doh jî ba gelekî hebû agir dijwar bû li her derê belav bûbû. Ev bû sedem ku tîmên agirkujê tenê nikaribin vî agirî bitefînin, xelkên gund jî, çi kesên derdorê jî hebûn karibûn bi hewldanên xwe van agiran vemirînin. Hem aliyê Tirbespiyê, hem li aliyê Girkêlegê, hem jî li aliyê Qamişlo ev agir hate pêxistin. Di encama wê de gelek kes birîndar bûn. Yek ji kesên ku birîndar bû doh me berê xwe da gel wî li nexweşxaneyê bi rastî kesê bi navê Hisên Hemê bû ku bi xwe ji gundê Girsor e. Di dema ku wî dixwast agir vemirîne di encamê de birîndar dibe. Temenê xwe 45 salî niha nexweşxaneya texesusî ya bajarê Qamişlo de teye dermankirin. Şewata wî jî di dereceya duyemîn de ye û bi weke wî gelek kesên din birîndar bûn. Bi rastî mirov dikare vê bêje yanî zerar niha li vê derê xuya dikin bê ku mirov bi gotin jî bibêje. Yanî mirov dikare bêje Niha bi hezaran donim hatine şewitandin lê hîna hejmara wê çiqas e nehatiye diyarkirin ji aliyê komîteyeke fermî ya çandiniyê ve. Mirov dikare zeraran bi vî awayî bide. Bi rastî hîn jî gelek kes li benda deraseyê ne da ku erdên xwe genimê xwe rakin. Yanî xelkê digotin her sal derase ji aliyê Kobanê de dihatin hejmar gelek bû zûtirîn dem de ev genim dihate rakirin. Îsal ji ber ku derase kêm bûn, bû sedem ku nîvî erdên ku êdî divê. Werin rakirin, heta niha hîna nehatine rakirin. Hîna mirov dikare bije bi hezaran donim hîna li erdê ne û jê jî hejmareke mezin bi hezarê jî hatine şewitandin. Bi rastî zerareke mezin yanî mirov dikare bije li xelkê bû. Lê xelk dibêje ev zerar ne tenê li mê kesên xwedî erdan, dibêjin ku ev zerar ji bo welat hemû ye ji ber ku hejmareke mezin ji genim hatiye şewitandin. Bi rastî mirov dikare Van agahiya bide. Kesên ku dibêjin jî bi rastî xelkên ku me peyamên wan jî girtin dibêjin ku wer xuya ye ku ev agir bi zanebûn tê vêxistin ji ber ku roja ba hebe ba gelek be mirov dibîne ku agir çê dibe. Ji bo wê jî niha him hişyarî him jî hêzên ewlekariyê li pey van bûyeran in ka kesên ku bi zanebûn agir van deran dixin kî ne û çawa ne. Bi giştî mirov dikare vê bêje bi rastî hîn jî misûm li erdeyê metirsî hîna heye. Lê dîsa her çiqasî xelk şiyar in, her çiqasî tîmên agirkujê jî weke ku xwe amade kiribûn di navbera her bajarek bajarekî de erebeyên wan hene. Lê ev jî têr nake ji ber ku dema ku agir pê dikeve ba gelek be, derbasî nava erdan dibe, gundan derbas dike. Mînak weke ku doh li gundê Girsor û Heyanî êdî bi esrê gihişte nêzîkî bajarê Qamişlo jî, paş Parka Azadî jî. Ev jî encama wê ye ji ber ku doh ba jî gelek bû, ev agir her çû belav bû, derbasî nava hemû gunda bû. Yanî bi vî awayî mirov dikare yanî hejmarê nikarin diyar bikin lê bi hezaran donim yên genim hatine şewitandin. Lê Cudî gelekî spas ji bo va agahiyê te lê dixwazim balê bikişînin ser wê agahiya ku te bi me re parve bikir ew kesê ku zirar ji şewatê dîtiye te got li nexweşxaneya texasusî tê dermankirin asta duyemîn e. Ew kesekî sivîl e, hinek agahiyan derbarê kesên ku gê zirar dîtine yanî kesên ku şewitîne agahiyan dixwazin ji te nas bikin. Keremik Cudî. Belê Aras ji xwe ew bi rast e ji gundê Girsor e, kesekî sivîl e ku erdên wan jî di nav de hebûn. Bi taybet erdê wê malbatê tenê mirov dikare bije 500 donim hebû hate şewitandin. Di dema ku hewl dan wî agirî vemirînin, ew birayê xwe ji ber ku agir dijwar dibe hevdu wan da dikin. Herî dawî ew li cihekî ku nêzî rê ye xwe dixwaze bigihîne rê û li wê derê dikeve xwarê. Xelk rastî wî tên û wê dibin nexweşxaneyê. Bi rastî niha hîna tê dermankirin. Her çiqasî mirov bêje dereceyê duyemîn e jî lê dîsa jî hîna xeterî û metirsî li ser heye. Mirov dikare bêje ji ber niha şewat dinya jî herî germ e û şewata wî jî dereceyê duyemîn de niha nexweşxaneyê tê dermankirin û bi xwe jî ji xelkên wî gundî ye. Lê wek agahî bêjim yanî gelek leşker jî hebûn bi rastî ku erkên welat diparêzin di dema ku ev agir bi zeviyên xelkê jî dikevin bi rastî ew jî ketin nava erdan da ku vê agirî vemirin di encamê de hin ji wan jî birîndar bûn. Yanî hejmara nizam li wê derê jî pey me na agirek yanî dûmanek ji xuya dike li paş Parka Azadî weke ku niha hûn dîbînin hîn nû yanî ev dûman rabû nizam sedema wê çi ye heger agir e jî mirov dikare bêje yanî niha Dîsa hîna metirsî heye lê gelek kes birîndar bûn. Yê ku birînê wan destê wan de bû, yên ku di lingê wan de bû, yên ku di rûyê wan de bû. Ji ber her kes bi hewldanên xwe dixwestin ev agir vemrînin, di encamê de birîndar dibin. Hem li aliyê Dêrikê, hem li aliyê Girkêlegê, hem li aliyê Tirbespiyê û li aliyê Qamişlo jî gelek kes birîndar bûn. Her çiqas yên birînên wan sivik bin, yên birînên wan giran bin jî. Bi taybet li nexweşxaneya texesûsî ya bajarê Qamişlo doh em li wir bûn. Tevî ev birîndarê ku em dibêjin birîna wî di pileya duyemîn de bû, tevî wî sê kesên din li nexweşxaneyê bûn û bi vî awayî mirov dikare bêje him zirarên madî çêbûn him jî zirarên canî, birîndarî çêbûn. Bi vî awayî a rast bi rastî mirov dikare hinek agahiyan jî bide lê me got em nikarin donimên ku hatine şewitandin hejmara wê tam diyar bikin ji ber komîteyek heye wê ew ê diyar bike ka çiqas hatine şewitandin. Lê mirov dikare bêje şewat êdî bi hezaran donim derbas kir. Yanî tenê yê gundê Girsûr yê malbatekê 500 donim bû. Yê Tirbespiyê 500 donim bû û bi vî awayî ev hejmar her ku çû zêdetir bû. Belê. Nûçegana me Cûdî Elî spas ji bo va agahiyê got te bi me re parve bikirin. Rastî jî weke te jî got êdî şewateke gelekî berfireh bû, zirarên gelekî mezin li pey xwe hiştin. Lê balîkariya xelkê û tîmên agirkujê herî dawî êdî hate kontrolkirin. Bi hêvî ne ku hemî cotkar, hemî kes ê civakê êdî hişyar bin û çavdêriya zeviyên xwe bikin. Gelek spas.